Abiyê navê abî. Bîra abî yanî avî. Yani ji avê hatiye. Min bîr cihê avê ye. Lê ev ne cihê avê bû. Av tê de nebû. Wa kolaya wa neciraniya ji baweriya re. Baweriya re. Ji çi re ew jî bi Xwedê ve girêdayî ye. Xwedê ve girêdayî ye. Hûn zanin ku heyamê berê heta niha jî hem çine ser ziyareta qela em miriyê xwe bîr bêne. Ewa dihatin miriyê xwe vir bîrtanî. Dihatin ser bîrê re û bakirine miriyê xwe. Di baweriyê wa de yani miriyayê dengê wa kir. Û çê dî jî û ev bîr tarî bû. Tarî bû. Hûn xezan tiştê ku wilo wenda ele şêrîn ne? Kurşî memnû mergû. Eywa. Ne wilo? Merhaba. Digo niha duê tariyê de rasta wana bî divê kew negê me dikin. Bakirine wana. Mamosta ji vê kûrtir bû. Erê babo gelekî kûrtir bû. Dîsa ew jî- Ha xetimiye. Xetimiye. Xetimiye a. Û ji aliyekê dî ve jî sax jî diparistin Çima sax paristin? Yani diqene Xwedê qayîl bikin û Xwedê wan nakuje qurbanî didan di vir de. Adhiya, adhiya. Na heta hem qurbaniya dine. Em cejnê de em berana wa digurînin û hingî jî ew tişt hebûn. Hingî ew tişt hebûn. Hûn zanin ku beriya Pêxember Îbrahîm silavê Xwedê lê bin xelkê zarê xwe digurandin. Eywa. Ev padîşah û desthilatdar ew lo kiribû serê wa da. Yani ser nimî kole bin İbrahim Xelîl mirova guhat kira beran kira berana. Lê ev na hê beriya İbrahim Xelîlin jî. Ev temenê vê bîre 2250 sal beriya zayînê ya. Yani beriya 4250 sala ev bîr. Çi qem lêkolî min nedî ku insanê xwe tavêt netê da. Yani tedî qurbanî çi ne gelo? Ev jî xaleke cê pirsê de ne. Gelo mo insan ki qurbanê Xwedê ya mo heywan ki qurbanê Xwedê. Me got İbrahim Xelîl heywan kir qurbanê Xwedê. Ajala nû beran nexas. Ava jî sed kirine qurban. Zarok. Berast sasa. Kuçik. Kuçuk. Kuçuk kuçuk. Kuçuk e tamam. Beraz, sewal, sîr û sivik. Tayî ji vir tabi dilê bîrê de. Qey wê çaxê ne xwe qey sed qedir bû. Xwe beraz xwe qedir jî bû ne. Beraz goşî dihate xwarin no. Heta ne Ewropa qedir ne. Ev jî wekira çiqa beran cem qedra niha beraz Ewropa li qedir ne no. Bice wa beraz jî tabi dide. Muslim adam ule gerek ana hesti wan he. Ya hestê wa dîtin. Hestê wa tê derxistine. Hestê wa derxistine. Û çi jî derxistine? Peykerê wa jî derxistine. Heyak. Serê beraza derxistine. Tij derxistine. Lê çi ew serê beraza ew laşê beraza kiribûne şerbik. Ha belkî yek ji min re bêje wextê ku ew ajala tavê de bike bêhn pê diket newno. Berê. Bina miriya haya. Rast. Mana aloziye newno. Yek here ser bîrê kir hemû kelaş bin bêhnê nav çavî xineno. Çi dikirin? Derman tavê tê de. Min bixûrê nas dikin. Bixûr û gul û zam çi ew ne hemû bêhna birjan tê de. Birjan tê de. Doğru mani here. Bu ev hine herê. Û şerbikê bixûrê şê dikirin. Û ew şerbik jî yan rengê jina bû, yan rengê mêra bû, yan rengê ajala bû, yan rengê beraza bû. Ew jî weke peykerekî, heykelekî li ser xistine wê. Ev bîr çar qonaxa re derbas bûye. Bi dîrokê re û baweriya re. Baweriyê padîşaha melika ve. û ka bice çi sofiyê wa hebû, şewa şomanê wan şoman nas bûna, baweriyê wa vegirde. Destpêkê bîr nimiz bû. Yek ûlo çûba ser bilkî ketba tê de. Nizika 2150 beriya zayînê. Vê tarîn ha wênê hat birdin ha hat birdin jî wênê ha hat birdin jî. Berce min jî. Vê tercîhê ke dîwarekî çêkirin lê neqabek hiştin. Havan havan. Ev nimiz bû. Vê tenê bilind kirin. Û va pê bilind geştê de ha. Ji bo kesek neke. Ha ji bo kes neke. Vê terqij binî kin neke vê de. Wezî dîroka jî mesela 1900 1150 wekî hem ji were gotî 1400 va 1150 va 1900 sere ava kirin. Hani kes binîn kar nekeve tê de zarok ew na. Hani bixwaze herê hewa dibira herê. Vê taliyê dîsa dîroka çi qas 1300 beriya zayînê ew jî ser rakirin. Hiç nevekirî. Weke niha lê kirin. Weke niha lê kirin. Eywa. Navê vê bîrê çi ye? Abi. Abî. Ya abi. Yani avî. Me got çima ev bîr heye? Veya cî ku mesela kirina qurbanî. Qurbanî û miriyê xwe yê kevn bibînin. Alem suflî got nêda. Bûbû cem wa ew ka bawerî. Ev qiyamet ew ne li alem suflî ne. Heta niha em dibêjin. Newlo hinkî wajib got. Ev di armancê wê ne hebû. Bêje bi çi girêdaya? Bi paqijbûnê ve, bi soziyê ve, bi pakiyê ve, bi taharetê ve, bi Xwedê ji bîr nekin, Xwediyê ji bîr nekin. Belelo miriyê xwe ji bîr nekin, babûkala ji bîr nekin û xwe jî sax biparêzin û qurbaniya bidine Xwedê de bana Xwedê wa Xwedî were bikin ha xêra bikin yani. Hatin ha qurbaniyê me. Ev bîr navê bîra avî. Mamosta ev kevirê wa wilo mezin berê li vir bûn wela jî. La ha mamosta ji min pirsî, mamosta min ev kevir ji Bakurê Kurdistanê ji Wanê wa da tanî. Bi ereba tanî, bi dewara tanî. û tanî de va de ber Bakurê Kurdistanê. Niha me horiya tenê ji wa tanî, Cûdiya ji wa tanî, Kaşiya ji wa tanî. Yani me bi ev kevir taybet, ev kevir. Ev kevir taybet. Xuyakê qayîme jî tune helê jî û ne gelek rixas, ne giran e jî gelek. Orta ev kevrana işte. De olsun şimdi. وصف حلقة بحث جيم خود تقول وفا بدك اللي تحت غرفة لتحضير الأرواح اشتكي له هو نعم نعم قلت قرنا مريه خوي معناها انا براجي تحضير ارواح يعني كسيم الرحيوي شوي ورحي فقرين وارد السفينه او فقران تواصل مع العالم السفلي يعني مع الاموات من حاجه من اليوم انا باورت كل راس البرازيل انها عذابي قبل تشكو عذابي تربيتي ما رأيت جناوري يزعم بيتنا يا أو كان دوباره يقول خير أول ولا أول ولا أول.